Piransîban rêberên yan ku bi comeretê vê girtendinê da ji bo ku em li gorî dixwazin Xwedê bêjin divê em li gorî piransîbên ku di mizgîniyê de hatiyên destnîşan kirin li ser giraniyên û birafikirin û çavkinin xwe yan da aborî û me da bi kesan dan re bişman bûn. Îro em navşekê birabijcavê rebarûminê ku da alîkariyê me bikin. Bifikirin niha divê em fem bikin ku vê birojiyekê teybat bû Pulus berî ku em wê derêqê ku alîkariyê Mesîh heye Orşelîmê bike yan ku da dengê siyan da bûn lê pirnasebên ku em ê hînî dîtin bey rewşa me jî bû me hemûyê derbaz derê ne û ez ê vê rebozê bi werin berev bikin. Yek, yekemîn, Xwedê dixwaze ku em gava bi baweriyên bi dewamiyên bevaj ku ez ji me re bibe alîkariyê ku gur behsan xwe yan pêşarojê bibin û Pûlis vê yekê aşkere dike. Hew di li Kornatê de pênc nihe de dibêje min lezîn dîtin ku ez ê jî birêrim bixwazim ku piştî wî bigihinim û berkaliyên wî yan ku bi cin tifahiyêv bûn ji ber vê amade bikim. Deriyê Kornatê gevê ev sûza da ev pirî bi wan re dîtin bû gavekî bawariyê avtiyên û em dikarin jî vê tiştî re bibêjin sûz li ser amînê îmanê û sûz ku li ser îhtîmalekî ku da paşrajûjê da ji bo bedexistexandinê de hatî. Yan wekî ku hew digot, gava ku dihat hebû ez vê meqadarê biçûk jî bikim û tiştî ku li vir bi bawermendiyên kurnatiyê re hatî kirin ev niha ji ji ber qereyan ku ti ra derbas bûn. Di peyvan xwe de dike çinê û xwedayên jî qereyan fem dike. Hew vê rastiyan fem dike ku mirov dikarên karê xwe wedayî bike û nifîs bûn. Sozê xwe bi çi bûnî Xwedê da me çi za û nikanî ji ber ku me nebêjin dar. Ger em bikevin qarangeyek ku me nîşandiye ku em ê wî bi cihê bibînin, min jî soza xwe bêşvê nîvandî. Fikra sesiyan demê ku em soza diyaniyên dînaniyên didînin bedavê yan ku em ê de berberiyên beşariyê rojan de ji Xwedê bawer bikin û ev tiştê ku em hevî dikin ku em bi alîkariyê Xwedê û hêzan Xwedê bikin û hev di jiyana me de prensîpîkê pirî û pirî girîn e. Di du pirnasîbên duyemînê de Xwedê dixwaze ku em bi diyaniyê xwe wasiyê bilind bikin ku diyaniyê me arî nebî û jî bir vê yekê Pûlis dibêje, Ez ê her deh bereyaniyê pêşnamê pêşan ez ê bin bi te û ez ê jî ra binefisînim û nemayîkê û tişt Titus wî bi wî ku alîkariyê wî bike di ku hinî amade bin û piştî ew da di du kornet nihe pênc di du dibêje ji ber ku wî bi vê rengiyê amade da wekî ku wî ber ketiyê bi na wekî ku ew bexta şandiyê bi. Peyva bexê peyvekî xurt e lê dive kurên dinên pûlis behsa hezkirinekê beraweye dike. Xwedê nexwaze ku em ê bidin jî ber ku em jî zerûrî hez dikin Pûlûs di vê mijarê de pir hêsî ye û herî çend wan dibêje ku wî pir birasiyekê heye. Ez naxwazim ku hinî di bin zaxeyê de bûn. Û demê ku her duh berê wan ra çima wî yan demê ku em werin hinî da bin zinan da bûn, hinî xa û rehat û hêsta nekirin. Û gotin Polis ber milnilaqayên gur em dixwazin dinyayên me bi rengihê û aran bin bi devê yan ku em jî berî vê pilenzînin bikin û ji bo dayaniyê mamet bin û ji ber vê yekê em dikirin û bi beşê bi bidin û em dikirin dikarin bibêjin spas Rebî ku şiyanê me demê me diyaniyê me li ser hengahê Berdewamî berwamên yan ku min sozê didê. Hev demê didît demê şikir û spas diyê û ew prensîbên sêyemîn Xwedê dixwaze ku em bi comerdiyê bidin û di ku ew me bi rahiyê bi comerdiyê pêroz bikin. Polîs vana gotina jêran di Kornedat 6 nehe de dibêje yan ku bi kemiyan diçin hew bi kemiyan jî bi derûyên û yan ku pirî biçûk jî da pirî bi derûyên û tiştê ku divê em da hêşa xwe de jî cewayên temam yan nemayiyên bûramiyên baş bihêlînin û hev ku polîs ne qelayê meqedarê diyaniyên tiştên deriyê da û me da dikin, hew li ser awayê yeketî du û du da duxa vin. Gava ku em bi cemaretê bûn Xwedayê wî min pêroz bike û ku tiştê ku hinî didîn bi qasa birayên jenabiyên bûn. Hinî ji diyaniyê divê vêkiqarin û min yan ku bawermendiyên li Mekdûnê kirin. Hinî ji gelekî pirî dînt. Xwedan wî me bi awayiyê teybat pêroz bike. Mînakek ku ku avê hewajdariyê me yan deriyê da medet û dijwariyê li pûlis jî beraketê diriyê da û me da jî tiştekî birfikirî heye û girandpirentiyê diaxivê. Çar, Prensîbê çara da Xwedê dixwaze ku her yek ji me bibe bexdandir û ev ê bi prensîbê duyemînê vê guhdariyê û guh dibêje em dikarin bi awakî Îranî bibin. Bewlis di Kurantê de heft nehe de dibêje her yek wekî ku di dilê xwe de dixwaze ne jî kula û soz e ji ber ku yan Bi xedawariyên ji aliyên Xwedê de vê de hezkirinê. Pûlis li vir li ser hevdengehikê pirî girîng e. Diaxivê divê em de deyinê de berpirasiyên û bibidin û dina hemûyên dema û divê dîna jî dilekî tije hezkirin û şeha bû û Ev tiştekî ku derikiye werin biderxistin. Demê ku em bi çeteyê mejarên bibînin bi van prensîban rabûn. 5, Prensîba pêncê de Xwedê dixwaze hewajdariyê me yan deriyên û me de bide. Demê ku em bi comiratiyê bibînin û bingehên vê prensîbê li vir aşkere yan li em ê zanibin ku prensîbê dibêje hewajdariyên me em ê li Kurentên me heşt nehe dixwînim û Xwedê dikarê hemû keramê li ser wê zide bidike û di ku hinî herikin da herî tiştan da tên xwe bikin û di herî kirê qence da pirî bibînin. Yan ku Pûlis li vir dibêje hemû tiştên û ku hew li ser bawermendiyê Meknûdê jî got, çima kî bawermendiyên Mekdûnek bedariyê herî kerî qenc bûn? Çima kî ji bilehgezê xwe dît? Polês şandiye li vir ne behsa sîrewatê û dijwariyê bike. Şandî li vir ne behsa serwetiyê dewelemendiyên me de dike. Hew behsa kerema Xwedê dike û ku Xwedê di navê rewşiyê dijwarî de ji jiyanê ku em ê bi cumaretê bûn didê me. Hew li ser mezin heye berwehavekin nifkirin, hew li ser kereman Xwedên yan kew jiyanê ku bi cumaretên didîn me difikirîn. Şeş prensîbên Şeşta gavê me bi comertiyên bûn Xwedê wî şandî bidê me ku em bi comertiyê diyariyê xwe bidin namin û bi hinikî kar. Û li jêr ji li vir polîs li tiştê ku me çentakiriyê ber behsa kiriniyê û bifikirin dikin. Polîs di Kurinês de Nihe dewyek da dibêjê alîkariyê da her tiştên da jî hemû cimatiyê ra polis behsa me dike ku em bi cumateriyê na jî bi vê yekê wî peyva kerema bikin û tên ev keramiye Xwedê ku me dike ku em ê vê tiştî bikin. Prensîbê hefta, Demê ku em bi cumaratiyê de bin em ê bawermendiyên dînên ji bike ku ew ê pesna Xwedê bidin û pesna Xwedê bidînin ayeta dilê û Kurensê de Tewsisê de behsa bertakiyê bawermendiyê dikin û dema ku hinî bi comerandiyê bûn comekî ew Xwedê jî bû itakirin û mezinkirin Mesîh û bû comaratiyê belav kirin û wana û ji hemûyên re pesna Xwedê bidin. Li vir ew li ser bawermendiyên Orşelîmê dipeyivê. Dema ku ew çû ku pişkeşên wata bikin, hew bi bejên spas yan Xudan ew pesna Xwedê bidin. Bi rastiyê jî deriyên û xizmetên cîhayê. Hewcadariyê çûdar û hinî û ji bo ku em ê Bibînin bi dewamiyên hewcariyên bi diyanê me re ji ber vê yekê demê ku vê hewdariyê bike lê tenê vê yek dibe sedeman şekir û pisandindin. Prensîba 80. Demê ku em bi cumerantiyê de bûn bawermendiyên de heramatiyê didin me yan ji me hez dike. Pûlis di di du Kornat nihe dewçar de wiha dibêje ya bû derketina ji bo wan jî ber kerema Xwedê yan bilind û li ser wa beriyan wî dikim. Dewir kirkirên danên da beriyên da dikin hew jî wan ra hestiya kurê hinin. Tiştê ku Pûlis bi tenên dibêje vê Gavê ku bawermendiyên bi cumara de bûn yan ku de bendegurên erdê dikelin wan bi beriyan xwe re bikin û yan ecîba wî ku ew ê bi nemejin û vê guta niyên. Niha em pirnasebê baş bibînin ku dibe ku yan herî girîng bî neheda prensîba neheda jî bû ku em ê bi comertiyê bibînin fekerin û serokê zerokiyan kerdadûrên Xwedêyan ji me re ji ber vê yekê spas ji Xwedê re ji bo diyaniyê wî yan ku niha vege vegotin. Hev em di ronahiyên de van niha prensîban de berî pirsik ji bo refekiyên û bi sivitdayînê vîdokî li ber vê prensîban ketiba pêroz e. Hinî ji wan çawa dikin ji hilî hinî serokiyan Mesîh vê de xelat şovan bikin û hinî jî bi xelatê bikin bûn. Me hinî dizanîn ku herî carinan binxerepisin men yan erên hebû. Hew dikarî bi xelatên wê re bikin êran û hev biranbînên mexabitin û dikarin xelayê werin bikin bikir û henîn. Mesela mirov dikirin dibêjin hek hinî li ser îmanê soz bidim û hinî wekî bikim bekim neyan Xwedê wan ça bikim. Hev ne hinî kêran û ketin kitaba pêroz heger em xelatiyên bikin û. û emrê Xwedê pêşkenên vê yekên tiştên bikim Xwedê me af dike û hev mebelanisîne, mexabîne û ravebizîne ji aliyê hinekî kesan vê tê. Û bikerin û hev keriyan rêberên rêberên îsandiyên û diyemînê wê da ku kesekî dibêje Xwedê dixwaze di dewaliyê min da bike hev prensîkekî pirengifîfî hinekîn hinî nake. Ez ji wan re dibêjim ku hinî kurê Bêteşayên û Xwedêyê dixwazin ku hinî wekî kurê Bêtşayên bijin yan xwinayên wî yan herî mezin û atmaliyê herî leka heye. Ketabê pêrûz hinekîn yasa hinî neke hev şekirdiyan û peyva Xwedêyên û hevê şikedaniyên daxwaziyê Xwedayan Bi kahmiyê em ê nikanin ji van prensîban ku îro li ser wana axivî derbaxî ev ê ji binxakî kirin van prensîbên û mexebikar mirovên heye. Lê rastiyê ku mirovên vana prensîbên şikirnadiyên û neha wan wetayiyê ku hew nirasiyê ne. Bi deyvê yan ku em ê vana prensîbên puşmanbûnê yan bi devê yan ku em ê vana rêwaziyên û şoxa û rastê mizgîniyê hinî bidin. Ge em bi çend prensîban ku divê em ê hewal bidin û bêjin birexînin û ji bo ku em ê li gorî dixwazin Xwedê bibêjin divê em li gorî prensîban ku da mizgîniyê de hatin destêjiyan kirin li ser keraniyên û peyva kirin û civak û nanên xwe yan abûrên mada bi kesên dînin re pêşman bûne.